Dem baş şopdarê me yên hêja, vê xeleka xwe em ê li ser Meclisa Bajarok bisekinin. Madeya 82. Meclisa Bajarok çi ye? Bajarok, ji navendeke bajarok, gundên girêdayî wê û yekîniyê niştecihbûyî pêk tê. Meclisa Bajarok, ya yekem. Meclisa Bajarok bi rêjeya 60 sedî ji nûnerên ku dengê gel bi dest xistine û 40 sedî jî ji nûnerên rêxistinên civakî û pêkhateyên ku bi awayekî şefaf û demokratîk hatine hilbijartin pêk tê. Hevserokên komînên girêdayî wê bajarokî û hevserokatiya şaredariyên ku beşdarî wê dibin. Ya duyem, hevserokatiya dîwana meclisê hildibijêre. Ya sêyem, hevserokatiya meclisa rêveber a meclisê hildibijêre. Ya çara, endamên meclisa rêveber û rêveberiya ewlekariya hundir a bajarokê erê dike. Ya pêncan, fermandarên hêzên parastina civakî ên li bajarok ji hêla fermandarê hêzên parastina civakî ve hatine pêşinyarkirin, erê dike. Ya şeşan, serpiştiya xebatên Meclisa Rêveber a bajarok dike û ya heftan, endamên komîteya lihevanîna ku ji hêla saziyên edalet ve hatine pêşinyarkirin, erê dike. Ya heştan, heqê meclisê heye ku derbarê bajarok de guftugo bike, plansaziyan bike û biryaran bide, xebatan kontrol bike û bişopîne. Ya niha bêyî ku dest li kar û barên komînî bide, biryarê girêdayî bajarokê pêk tîne. Ya dehan, meclisa bajarok û komîn bi rengekî koordîneyê û bi awayekî din temam bike û bi hev re kar dikin. Ya yazdan, li gorî rêziknameya karê wê tê birêxistinkirin. Madeya 83. Meclisa Rêveber a Meclisa Bajarokê. Ya yekem, biryarên Meclisa Bajarokê pêk tînin. Ya duyem, xebatên komîteya girêdayî xwe dişopînin. Ya sêyem, raporê xwe pêşkêşî meclisê dike û ya çarem jî koordîneyê di navbera komîteya rêveber û komînê girêdayî xwe jî de dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.